روج بو روجê bandorên krîza daraya herêmê zêdetir û matirsîdartir dibin. Mamosta jî helgirê mezintirîn pişka vê krîzê ne. Mamosta Mîmeyên 22 salan xizmet heye. Krîza darayî di dêmê vî mamostayî de tê dîtin. Ew ji jiyanê direvît. Pêştir, moçê vî mamostayî milyonek û 150,000 bûn. Niha jî 400,000 werdigirî. Xistê turumbêla wî jî 450,000 zêdetirin û xêzandar e. Heya madûma hin zêdetir e ji sîbera hikûmetê bêhêvî û sarbûye. û li ber germatiyê û caran li ber sîbera vê darê rojê 7 dem ji mêran rûniştiye. Wekî ew dibêjî çaverê diket jiyan bo mirinawî bizivrît. Şermê ji xêzana xwe diket. شتێک هەبوو دێخوم نەبوو دێنەوەم حتا شەریکەشی پیچێک بینەخون مەفرە کات وازعی میگوتی 400 دەنا من 200 بووتە 200 بوو من ئایلە هەیە لوکە 200 بژیت هەیە بژیت نینە بەس ئەس دێخو پێش پێ ئەیدیکە مەجبورم ئەس لەشم گەل ئایلە خوب باوم ئەزش ئەدیمە ئەمن شۆش یعنی ئەس نزۆم چ بکەم Mamosta perwerdê dide civakî, ji lew civaknas rewşa niha bigiştî û ya mamostayan bi taybet bi metirsîdar dizanin û zenga aliyê peywendîdar lê didin civak ber bi nearamî û ji navçûnê diçe. نخشوی همی تکچو وقتی تکچو شکت داینه گله کاب زحمته حتی پرت کتن پرکرن جی ماموستاش نیکاب چی شوره کی دیب کت یبسانه هین دچل ایتن دبیته رنگ ودانه که درونی سر نفسیتایی رنگی که نگاتیف و کارت کردن لید بیت حقیقتا اوجه داخله Yeketiya mamostan jî piştî dîvçûna NRT sozê dide dîvçûna rewşa mamostayên xwedî qiz bike û dixwaza mamostayên di vê rewşê de ne serî li wan bidin. Em dê li gel va kompanya evet peywendîdar evet heqet çêkirîn morkirîn gel yeketiya mamosta pêxemet ku mamosta mufayekê jî bînitin inşallah em dê çîn gelwarîna xare hin de pêşînyar meyîteyn ku barê mamostayê bête sivêkirin. Kompanya ku qistê vî mamostayî li cem e ji bo NRT xweya dike ew ê ji ber dîvçûna NRT alîkariya vî mamostayî bi tenê bikin. Lê nikarin alîkariya hemû mamostayên dî bikin. O mamosta jî çaverê dikin hikûmet jî dîvçûnê bike û kompanî rêzê li hikûmetê jî bigirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi pênosekî moçeyê mamostan binîvî kir. Yeketiya mamostan jî bi pênosî dîvçûna rewşa mamosta diket. Her destekê mamostayekî jî pênosekê tê da. Kompanî jî daxwaza destekê dikin ku pare tê de hebin. û berîkên mamosta jî ew pênosê tê de yê hikûmetê pê moçeyê wan binîvî kirî. Ji dokê Xetab Emer NRT.